تماشاوانên hêja proseyek hilbijartinê li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê tê jiyandin, di vê proseyê de bêguman li gor hemû rapirsên gotê nekirin beşdariya Kurd, sekina Kurd cihekî giring werdigire ku di balansa siyasiya Tirkiye'de tê gotin ku Kurd çi helwestê werbigirin desthilata Tirkiye ya pêşerojê ya ku were dê bandoreka Kurdê taybet li ser hebe. CHP di vê çerçeveyê de partiya serekeya siyasî li Tirkiye li gel pênc partiyên din mêzeke şeşalî pêkaniye pirsa Kurd di çerçeveya helaliyê de û çerçeveya çareseriyekî demokratîk û meclisê de jî di vê dema dawî de CHP hertîne ziman vê mijarê siyaseta CHPya Kurd seredanên CHP bo bajarên Bakurê Kurdistanê û gelo siyasetek nû ya CHP heye em dê li gel rêveberê maseya rojhilatê CHP Cewdet Nasiran li bigirin de silav bo tekekê Cewdet kek Cewdet CHPyek nû em dibînin taybet girêdayî pirsa Kurd? Silav û rêz em ji Tirkiye ji Amedê dişiniz gelê Kurdistanê ve CHP Genel Başkanê me Kılıçdaroğlu îro demik nûh di Tirkiye'de di bölga Doğu Güneydoğu'da nav Tirkada fark nake demik nûh destekliyor. Her bajarê soruna Türkiye'de çi sorun hepsi jimera yek di meclisê da işi inşallah mehal bık. Gene bak beri wî hat diyan mesajı gelê me ra ji milletê me ra piştî wî çû Wanê çû Agiriyê o çû Şirnakê ev so çû Roboskî olayekî pir mezin tuzanin hûn zanin katliamkî lûra çêbû heta îro vê meselê kesî bi rastî bi ziman nanî ama genel baş hükümet kekê Cewdet dixwazim îşte pê pirsim kekê Cewdet niha li Tirkiye taybetî jî nav Kurdan de ev yek tê axaftin dibêjin ev guherîna ku siyaseta CHP dixwazê dest nîşan bike li ser kaxiz li ser erdê tiştek nîne ev yek tenê siyasetek ji bo hilbijartinan e di vê babetê de gelo tu dikarî dîtina xwe ji me re pêşkeş bike siyasetek bez ji bo hilbijartina yan bi rastî siyasetekî gudaye pêşiya xwe. Siyaseta CHP de bölge siyaseta rastî gelê kurman jî gelê bölga me însanê me jî vê siyaseta rastî dibîne û em diçin tu derê bela millet me xelkê me vê rastiyê dibîne giş destekê me û di Tirkiye'de ted salı CHP va ilgiya vê bölga me da heta îro Kılıçdaroğlu ekiba me îro tiştê doğrî boy kurmanca sorunê Türkiye tiştê doğrî hey viyatî an milletê ya dibîne açık destek edilir me ji berî vî em divê 2 sal berê jî Tirkiye da di welatê me da va ilgiya va desteka ji bo CHP tune bû ama her derê va desteka zêde dibe çünkü CHP Genel Başkaniyê me û ekiba xwe em dibin ki Türkiye'yi divê memleketa divê Tirkiye'de soruna en mezin jî soruna kurmancayê. Başa kek Cewdetger ji te bipirsim kekê Cewdet. Çareserî vê çi bê wekî te dest nîşan kirî soruna herî mezin soruna kurmancayê soruna Kurda ye 25 milyon insan hûnê çawa çareser bikin çawa riya çareseriyê wê çawa be. Adresa çareseriyê parlament. Di parlamentoda her millet her fikir temsilci üyeye. Em jî ji bölga me jî partî navî çi bise
فرق ناکه هر د پارتیه derin parlamento. De parlamentoyu da çava sorunu memleket ekonomi sorunu bir vakitte her türlü sorun. Adalet sorunu. Her türlü sorun çaba çözülmüştü ve soruna kurmancacı ve adaleti ve doğruluğunu ve birati gerek meclis adresa meclisi emçağa bir rasti haber bidin inşallah meclise da soruna ve çözülmüş bude. Hatta ve sorunu da haberdan ve adresa daima yanlış talip huye. Her partiye yanlış talip kiriyor. Jiboy seçimi dervaz duke beberinin hatının bölgame Kürt'ü heye ve sorunu gerek çözülmüş bebe ama meclise ve soruna bir hakkında kesin adres olarak meclis huya ne dair? بله سپاسیات اتکم که جودت نصران ل ریوبری ماسای روجلاتی جهپش دیار بکریل گلمه